Guhdarên hêja bi rast ez îro gelek kelecan im. Em hêvî dikin ku hûn baş in. Bi pêşwaziya sala nû bi hêviyên xurt îro mêvanekî me heye ku ew hiştiye ku em îro gelek kelecan bibin. Hunermend Mamoste Dilovan tu bi xêr hatî bernama Hunernameyê. Gelek gelek spas Mizgîn can ez gel ez jî heyecan li me rastî jî û gelek gelek spas dikim ku ez piştî 15 20 sala dîsa ez hatime Ameda rengîn. Paytexta Medya împeratoriya me, paytexta bav û kalên me û ez rastî jî ya pir pir kêfxweş im. Ez bûme mêvanê we spas ji bo we re we gazî min kire. Ez spas dikim ku mamoste tu îro hatî bi hatina te bi bereketa te jî hat mamoste. Erê me berfanî. Te berfanî di ev demên sar û seqama Ameda rengîn îro bi stranê te çend roje Amed bi rastî germ bûye. Bi stranê te me dilê xwe germ kiriye. Em hêvî ne ku îro bi saya li vir dîsa dengê te guhdarê me dilê xwe germ bikin. Mamoste bi rastî ez gelek kelecan im. Ez bawer im kesên ku anha me guhdar dikin ew jî bi vî keyfxweşî me guhdar dikin dibêjin mizgîn bes naaxive. Ez gelek silavên germ ji wan re dişînim wisa jî bire sersala wan 2026 bire pîroz be bire ve sala azadiyê wekheviyê aşîtiyê biratiyê salekî bere me got berfat bereket bire sala bereketê be. Em bi hêvî ne ku bi vî rengê bejî mamoste. Mamoste destpêk ez dixwazim bi rastî kesê ku te nas nakin ez bawer im tu ne ne lê dibe ku nifşên nû ji bo wan. Em ê bipirsin mamoste. Belê. Destpêka rêwîtiya hunera te herî tiştên ku bandor li te kir xwenasîna te. Çi bû? Mizgîn can, tu zanî ez malbetekî dengbêj mezin bûm. Bavê min dengbêjekî nav û deng li Ermenistanê 42 stranê wî dengbêj hemû nas dikin. Yê me Amedê jî ez kurê Reşîtê Baso me. Hin ew dengbêjî ji bo min wek bingehek bû. Lê bes ez şansê min jî hebû ez Bajarê Êrîvanê yani ez bajarvanê me. Ne min gund nedît. Na hezaran cara çime gund lê ez li Êrîvanê mezin bûm. Ji ew Êrîvan jî tim wan sala Baku, Êrîvan, Tîflîs navenda çand û hunerê bû. Zanî millet xwe bajar digirtin gunda zor me got şansê min hebû min wir êdî Dengbêjî min gudar dikir, dengbê hemû dengbêjên me çiqa radyoyê min wan dîtiye zindî hevalê bavê min bûn çûyîn hatin. Lê bes min dixwast tiştekî nû, nûjenîkî. Min nûjenî dixwast. Wê demê Egîtê Cimo Remetî, Xelî Evdir Remetî wana bes mey û dev. Mey zirne dev yani tiştekî ha têra min nedikir yani min min dixwast Tiştekî din min ava bi we ew ew salên şêstî bûn 59 60 61 sala şêst birayê min a gîtarek anî ji min re min ser gîtarê bi dest pê kir min muzîk elmî sê çar salî je nedihîştin du gîtarin cî kalkê min şikênand nedihîştin ez got got îşê mirtiva te dest pê kiriye ev çi yanî zanî lê bes hinek ez jî serhişk bûm zanî ez serhişkiya min min kalkê xwe Ew kir zanî. Başa ku wisa bûye mamoste ji xwe em ê werin ser wan. Îca bavê min şêst heftan çû me çû min re û dek kirin êdî ez têra xwe min lê dixist gelek baş. Şêst heşta şêst saliya Casimê Celîlê Remetî nivîskar û em bêjim rewşenbîrên gerê me yek ji mezin a. Şêst saliya wî de em derketin ser sahnê ez 15 salî bûm û ji wir dest pê bû yanî îro ew 57 sal e 57 sal e ser sahnê me. Yani xizmeta gelê xwe dikim. Berê dî ev aliyê hunerê da ez bûm senetçê dewletê ez min min du rê da Mizgîn can karê xwe hunerê diket. Yek bal Kurda yek jî bal dewleta Sovyetistan bû wê demê û orkestr ansam parvana 16 zimanê cîhanê me Me hê 15 konsert minimum me 15 konsert me em tê de bûn. Yani ez gelek gelek li wê demê heta sala nodî ez gelek vebûm yani alî hunerê de hin cî nek ça dibêjin Xwedê Teala jî nek talant dabû min de ez tê de êdî min dengbêjî haşa gudar dikir dengbêjî lê bavê min dengbêj me hemû Çiqa hûn nas dikin. Lê bes min got têra min nedikir min min got ez hinek bikem min nav Telefon de mamoste ji xwe tiştê ku dixwest ez bipirsim jî min nexwest gotinê te jî bibirim bi rastî her gotinê te jî ji bo me. Mînak in. Di li vir de ji xwe te qala min got ez bipirsim jî ji xwe Reşîdê Baso bi rastî jî dengbêjeke di radyoya Erîvan nê de dengekî hezin û wisa em bêjin ku dengek sereke bû. Wek stranê Abdalê Zeynê Felekê yani milet gudar kirine zanê gelek stranê wî. Em wî jî li vir bi rêzdarê bibîr bînin. Bi rastî wî mîrateyên wan in ku hîştine em werin vê merhelê. Çanda me resen in. Yani hemû tiştê me bingeh ji wir tê yani. Belê. Di li vir de mamoste dixwazim wek malbatek hunermend tu mezin bûyî yanê ji bav û kalan bi vî rengî dengbêjeke Nemir Reşîd Bavo Baso wek bavê te ew çawa bandor çanda te kiriye mamoste çiqas girîngî ji bo parastina çand û hunera afirandina te de rola xwe lîstiye û di li vir de jî te hanî ziman Ez du pirs ser hev du bikim ku tu gişt ez naxwazim gotinê te jî bibirim. Reşîdê Baso dengbêjeke resen di radyoya Erîvanê de wek dengbêjeke resen cihê xwe de girt. Bê muzîk, bê muzîk, bê tişt. Şakiro Reso. Belê û stranê te jî ê nûjen bi ranî jî wek senfonîk in mamoste. Tu wek dengbêjî û senfonî çawa di nav hev de dihûnî? Ew çawa bandor li te kir? Mizgîn can tu bawer dikî ew kesên ku rastî jî kûraniya hunerê danin ew ê min fehm bikin ne sa rehet e zanî ez min rehet ez gelek sa stranên daweta stranên em bêjim govenda ew jî zanim min derbas kirine bes min got ez min dixwast bilind bilind kira yanî min sîmfoniyên Rûsa, min sîmfoniyên Ermeniya yê Azeriya Gurciya min didît wek wek hewsûdî min dikir zanî min digot çima yê me çima nîne wê demê jî rastî nîbû em bijim li ailê başûr de neke bû ew jî nek ew jî wira jî nek lawaz bû tiştên ez bar dikim tesîrê ereba jî tê de bû ew keman neman lê zanî Min jî daxwaz erê însan carana xewnê de gelek tişta dixwaze ne lê gelek praktîkê de tişta ebezanê nîbûn kêmûn ja min got min birê min û xalê min dest pê akardiyon ût û deblêk me dest pê kir zanî hinekê Gelek pêş pêş pêşxistinek hêdî hêdî çêbû. Newroza da, êvarîna da, em bijim rojbûna da me em derketin me gelek xizmet dikir. Bes ew jî kêm bû zanî ew jî kêm bû îja eza çêbû wekî salê heşteyî dewlet yanî nav me Kurda radyoyê rêvan bû ez min wira jî xebat kirine yanî gelek dengbêjara min û dû cemgûş lêxistiye. Îcar ez orkestrên Ermeniya de ez beşdar dibûm. Îcar vana dîtekî ez pir hindik zanistiya min heye. Ew orkestra jê re dibêjin biratiya gela. Dema Sovyetistan bû parvana 16 zimanên cîhanê me stranên wan me ewer kiribû û em derketin eva pir pir min pêş xist. Pir. Yanî min ez Ez wê demê tê bîra min heta îro jî cînarên me Ereb, Tirk, Yunan, Faris, Ermenî, Gurc, Asurî em bêjin yê yê ku em tê de bûn zanî ev miletên Kafkez ev Çeçen, Adîgey, Abxaz û nizam kê kê Balkan. Vana min baş analîz dikir zanî. Baş baş min çanda wan min me analîz dikir me gudar kir dersên me hebûn heta dersên me hebûn dipirsîn mesele em bijin Bulgar yani Roman melodiyê wan muzîkê wan çi ne çi ne bi çi rengî ne çi rîtmê wan çi ne evana wek wek ji bo min ders ez derbaz bûm zanî. Ji eva te got stranê te da sîmfoniyan de. Bi otomatîk min dibire wir zanî min dibire nav wan min stranên mezin mesele mesele em sîpan sîpan min pênc şeş meha ser xebitîm. Det hûn zanin Seradê Nemir Serad şagirtê min bû yanî tesîra min gelek ser wî ma ewî çima stranê min digot digot mamoste digot stranê te de hind Kurdî ye hencî navnetewî heye ez gelek spas bire set heyf sewa serat û mesela stran min axtamar heye ne te min te da gudar kirin ez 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 hema bersîva te jî bidim ew ew ne stran bû êdî min ez êdî hêdî hêdî wan sala ez derbasî kompozisyona min got ez kompozisyona çêkim ji bo ser sahnê ji bo orkestr. Mamoste ez dixwazim vê pirsê taybet bikim ji ber ku bi rastî jî ew wek hem çîroka xwe hem naveroka xwe hem wek senfonîk ku xebata ku te kiriye ez wê. Pirsekî cuda bikim. Lê em ça bikin hekî gudarvan zêde gudar kin zanî ez nizanim. Ez ji xwe em ê bêjin guhdarê me re jî em ê bêjin ku ew jî guhdar bikin. Destpêk anha bi rastî axafta wê têr neke mamoste tu carî yanî 57 sal e ku tu nav hunerê de xizmeta te di nav çanda muzîka kurdî de heye teqiz saetekî têra me nake lê guhdarê me anha bê sebrin dibêjin ku em ji dengê mamosteyê xwe strankê jî guhdar bikin mamoste bi rastî jî gotinên te Wek melodî wî xweş û kûr û felsefeyek bi ruh û civakî ye. Di li vir de wek strana şer dikim şer naxwazim. Ev jî bi rastî aştî wek nan û av ji bo mirovatiyê girîng e. Anha em strana şer naxwazim. Belê. Milletek qehremanım Him ber sor zemanım Ez bernadim dozaxa Ez naşkenim soza xwe Niştimanê dêrîne Ber dilê min şirîne Ger ku îro bin destim Sibê ez ê serbest bim. Şer dikim bi rawistan Nizanim çi ye westan Şer dikim şer naxwazim Welatê xwe dixwazim Şer dikim bi rawistan Nizanim çi ye westan Şer dikim şer naxwazim Welatê xwe dixwazim Welatê xwe dixwazim Hebûm dereng hatî me heşer û kir hatî me Ji mijwa em miletin xwedî dewlet dewletin Her tiştê min bi Kurdî li bajar û li gundî azadî xelatê min welatê min welatê min Şer dikim bi rawistan nizanim çi ye westan Şer dikim şer naxwazim welatê xwe dixwazim Şer dikim bi rawistan nizanim çi ye westan Şer dikim şer naxwazim welatê xwe dixwazim Ax bavê kalê xwe dixwazim Her bijî mamoste, her bijî bi rastî ez tiştek nabêjim. Guftarê me ew Erê bir ew bêjim. Ev bêjim, bir ev bêjim. Bi rastî bi hêviya civakê ku Yani bire bibûrînin ez heyrana sazbendê me du kes kileka min rastî jî her bijî qet bê probe bê ew rastî jî aha bi min re lê dixin helbet stranê min gudar kirine ez spasiya xwe bi dil û can didime wan eger kêmasî jî hebe bire Gudarvanê me biborînin. Belê mamoste ji xwe min got ez jî bina bikim muzîkjenê me Suleyman û Kemal keda wan jî sax be bi rastî jî wek em giş stranê we mezin bûne mamoste. Hema de hevê ha jî hebe ki li game tamam dê orkestra. Em hêvî dikim ku em ê xwe xwe bigihînin mamoste. Her hebin saeta wan. Em ser wî guman zanî em baweriyê ne mizgîncan ku ew xebata ciwanên me Dijla Ferat di vira organîzeyên me vira. Rastî jî xebatekî mezin dikin. Ez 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 ser hêviya ciwana me nizam. Ciwan pêşerojê me gerek tiştên hêfir e. Min stranê bavê xwe min kire nûjenî ewana jî wê tiştê din gelek bi sedhezaran stranên me hene. Gelerî gelerî. Ew ew ê bibin sîmfoniya sedî sed nav sîmfoniya de wê karê xwe bikin. Teqez mamoste di li vir de ji xwe ew stranê ku anha ji ku we te stra em wî jî bi hêviya civak û jiyanek azad û bi aştî em diyarî guhdarên xwe jî bikin û di li vir de jî mamoste tekstên ku tu hildibijêrî destanên ku tu hildibijêrî wek senfonîk Girîngiya wê tu çawa dinirxînî? Mînak destpêkê te anî ziman lê wek bi taybet min xwest ez vê pirsê jê ji te bikim wek ax tamar. Yanî wek 15 20 sal berê ku te çêkiribû lê pêdivî heye ku êdî wek ser dike wek muzîkalekê mezin ku destanê me bi vî rengî bi senfonîk û bi hem ê wek gelerî û nûjen di nav hev de dihûnin. Bi çi rengî çawa tu dinirxînî û xebatê te bi vî rengî jî pêşerojê hene? Gelek ma niha niha ez dîsa ez û tu min amade kiriye ev dîsa wek kompozîsyonek yanî gotin helbest Seyrana Celat ji Ermenistanê gelek xweş nivîsiye xwe xwe rola xwe wek xerîbî û welatê me zanî û dawî da jî mala dawî da jî lawik êdî lawik bersîvê dide wek memûzîn em em can gelek xweş e jan niha ser wî ez zanî çi mizgîn can ew axtamar Min çima yê bîna Axtamar çend stranê min din hene ku ez nikarim şeva da ser dikê bêjim. Ew orkestr lazim in. Ev wana xisûsî hatiye lêkirine ji bo orkestrên mezin. Pêşe te got pêşeroj, pêşerojên me, zarokên me, zanerên me vana wê hildin analîz bikin, van ser wana wê bixebitin. Em bêjim orkestrek wek 30, 40, 50 kes Wê aranjekî baş bê kirine. Zanî ez ser van niha ez karê min nek tiştên giran in. Tiştên ne ne tiştên em bijim rojan ne îro heye sivit ne. Sa em zanin hekî ew ê sa tiştên sa ew jî lazim e belê belê ew jî me re girîng e. Lê ew pir in. Ew yê ku ew wan distirên pir in. Yê ku tiştên giran çêkin kêm in zanî kêm dibin. Kêm in jî. Em jî ji bo arşîva me, ev ji bo arşîva min me ez ava dikim ku pêşerojê. Pêşerojê de ku em qeylî Kurdê me Kazastanê hemû tişt dûz be, dûz be em ê wê çaxê karê me ez bikin. Û hene lê hene nekin ew bingeha me strana min seva Şengalê min çêkir ew bingeha me de ez bar dikim Zêde nayşewbandinê zanî hinek stranê min gêncin ciwanin dixwazin bilîzin min hinek şev me vê me jî kirine lotikxane zanî yenî dixwazin hene bes erê gudar kirin hinek ku gudar jî dikin belê ez navêjim lê gerekî ewa min yanî ne stîl stîl cure cure ewa min heye lê bire gerekî nik em cida kin gudar kirin û lîstik. Rast e. Gerekî hinek konser yê yê cîhanê yê xelqê yê xelqê mizgîncan heye opera, heye opereta, heye balet, heye te dişî bes gudar dikî. Ew ê showmen nêwan cî ew ê 100,000 stadyona de top dikin ew dikin ew jî rock û bin pop û nizam rengîn rengîn yê me jî gerekî cidatî hebe. Zanî hem hemû tişt nekine govend. Govend ya me bav û kale ye. Lê tiştên giran e, tiştên Mamoste di li vir de ez lê borna xwe dixwazim. Di li vir de hîn nîqaş hene, tên nîqaş kirin. Mînak mesela hîn kes dibêjin muzîka kurdî parastina wî çanda wî hunera xwe lazim biparêzin, xira nekin. Hîn kes dibêjin mesela wexta opera jî têkeve navê wek senfonî bikeve navê ew Reseniya wî xira dike. Tu çawa dinirxînî ve ya? Nêrîna te. Duje şaş e ez bar dikim ji dûrî nerê ye ez bar dikim kê wisa difikire. Em bêjim em hildin stranbêjek dengbêjek wek mîna Şakro. Navê keçikê çi we? Rojda. Rojda. Erê ew wek xwe ew kiriye nek tiştekî din e. Em em Şakro hildin. Em hildin dengbêjek. Mizgîn Ber çavê min e, niha ber çavê me xeyr e. Dengbêj ser sahnê sekiniye. 50 kes instrumentên klasîk. Tu zanî opera ça İtalya ne ji İtalyayê. Stranên gelerî ne. Piranî stranê gelerî bûne zanî îjan komponîstên wan Yîsa Gör wek Giuseppe Verdi û nizam kê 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 wan heldan ew stranên gelerî kirine nav operayê de yanî rola keçik, rola padîşe, rola lawik, rola gel her yek rolê xwe dilîze zanî. Niha tu niha tu li de strana Em bijin qewimandina Mem û Zîn, em em bijin strana Ker û Kulik, Dewrê Şêh Evdî, nizam çi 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 gelek stranê me. Tu vana bînî kompozisyonekî ser sehne çêkî. Tu zanî eva dinya wê biheje zanî. Min û Kurd Kurdavar yanî Kurdavar. Stran zato Kurdî ye. Stran Kurdî ye. Ew ê kêlekî jî fonek didin yanî harmonîkî didin zêde zêde dikin û em dikevine nav standarta cîhanê difam em bixwazin nexwazin me re ne lazim em herin bikevin standarta millet ev dorberê me hene milletê dorberê me zato wana kiriye mesela ereba ereba Arab klasîk muzîkê wana hemû cîhan dane gudarkirinê terzê wan ew wan. Îja ne hewce em dîsa ev tişta wek wan na em bixwazin nexwazin em gerekî hê hê kurdavar hê em bêjin kevnar em dibêjin em kevnar in em dibêjin zimanê me hind Ewropî ye. Ê tamam em hind û Ewropî yanî em em navenda wan de ne. Îja em em kelî em gerekî Hin rojhilatî hin jî wir em bigînin hev bikin wek gulek wek gulek ay eva jî kurdî ye. A bêjne xelkê ay ay eva jî kurdî ye. Eva pir Bi rastî tam di li vir de mamoste muzîka kurdî di cîhanê de cihê xwe çawa girtiye anha çi astî de ye. Ew bandor li me dikin mesela hemû hem em çawa bêjin Huner bandor hevdu dikin. Di nav hev de dihûnin û bi vî rengî mezintir dibe. Muzîka Kurdî di li vir de çi astî de ye mamoste? Belê. Muzîka Kurdî di li vir çi astî de ye? Muzîka cîhanê de. Tu zanî çok rola xwe çawa dileyîze? Çok ku ez dişopînim 24 niha UNESCO UNESCO dixwaze rîtma 24 ser navê Kurda lêke yanî. Yani ev ya Kurda ye. Ji çimkî 24 tê lêxistinê em giran lez ew tiştekî din e. Heft salî heta 80 salî tiliyê hev digirin yan milê hev digirin govend dilizin. Ne newse. Îja ewana spesyalîst in yani ew tên dijin daweta tên Kurdistanê tên yalî nizam çi nizam çi tên welatên başûr em diçin başûrên me nav gel digerin dibînin ku rastî jî ev ya vî miletî ye. Em bijim Ereb çar û çar nav xwe da çanda xwe nav bi çar û çar pirranî stranê wan çar û çar e. Fariz û Azerî pirranî piranî stranê wan şeş û heşt e. Zanî îja ya me jî bingeha navê de jî erê erê hene cure cure rîtim lê di di çar ewek bingehekî me bi taybet Ev hatiye qebûlkirin. Belê hatine hatiye qebûlkirin. Îja niha Ewropî we jî şopance. Kî derê em bijim stranbêjekî Kurd distirê di di çar bi taybet diçe. Ewropî jî radibin dikene dikevne reqsê kêfa wan Muzîka Kurdî. Çimkî çimkî dilê wan e. Ew rok rokên Îngilîsa zen mele rok jî yekî te gudarakî binge di di çar e. Rastî îca ew di di çar wek eşqek wek em bêjin ji bo lotikê ji bo lîstikê ji bo lotikê wan xweş di. Ez wî baweriyê me Em çima carana dibêjenekî stranbêjê me bire nelewtînin. Belê. Ben orîgînal orîgînal jî bistrên bes bes ew ew govendên me. Lê nûjen jî nûjen jî mizgîn mizgîn can nûjen jî gerek bi zanistî bê ew kine. Çim nûjen nûjen tu wek ewek didî nifşa nifşên din. Yanî ne xebatekî nûjenî bes Tê de gerekî Kurdî Kurdî te Kurdîtî me got eva cînarê me tu gerekî muzîkê wan nas bikî çanda wan nas bikî ku tu bizanbî muzîka Kurdî kî derê ye nawan da. Eva pir mühim e. Eger gelek stranbêjê me hene bire bibûrin dinerî Arabesk, dinêrî şeş û heşt, dinêrî nizam çi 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 tînin ji wir ji wir em em yekî bîna dilovan zane jî ji ku tîne jî ji ku tê yanî zanî. Îja dixwaze gotin hinek gotinên basît kurdî dadîne û şewa de radibe diştirê binda jî lê kire min yanî navê xwe lê dike dike. Xaxa xwe dixapîne zanî eva ne eva ne huner e eva ne hunera kî îro tê sibê dimire diçe kes çimkî. Orîgînalê wî ev miletana gotine yanî tu nikarî ew bikî. Gotina min ez xilas dikim gotina min gerekî gelek cidî ciwanên me, muzîsyenên me, huner me gelek cidî nêzîkî çanda xwe bin. Belê. Her hebî mamoste wek te got hevbendiyek bi zanistî û wek gulekê ku deynin navberê ku em zanibin çi Belê. Em çê dikin û xwedî derdikevin. Tam di li vir de jî mamoste em strana te a gula min. Em bi hev dûre gotar bikin. Gula nava baxçayî Rewşa bûk û keçayî Di girtiya hirçayî Bi çar destan pêçayî Di girtiya hirçayî Bi çar destan pêçayî. Gula nava newalê Ava kanya zelalê Gewrê rindê delalê Dilim ji bo te dinale Gula min gula nava newalê Gula min ava kanya zelalê Gula min gewrê rindê delalê Gula min Dilim ji boy te dinale ax gula min. Gulê xas gînê te me Ez dil birînê te me Her tim dilvînê te me Ez xem revînê te me Her tim dilvînê te me Ez xem revî nê te me Gula nava newalê Gula min ava kanya zelalê Gula min gewrê rindê delalê Gula min dilim boy te dinale lê gula min gula nava newalê gula min ava kanya zelalê gula min gewrê rindê delalê gula min Dilê min ji bo te dinalê gula Her hebê. Saeta we xweş. Em em mest bûn erê. Em mest bûn. Bi zindî min o wexta godar bike bi rastî ez bi şans im. Ez bi şans im ji bo gotarê me ji em bêjim bi rastî jî. Ez bawer dikim careke din ez dîsa bêm. Ez ez bawer dikim bêm Ameda rengîn. Wele mamoste em bendê ne wek destpêkê jî me got hatina te bi bereket hat û bi sala nû pêşwaziya sala nû bi hêviyên xurt êdî em bendê ne mamoste û bi xebatên rengîn û wek te anî ziman wek gelek destan çîrok testên ku tu hildibijêrî bi rastî di li wir de jî tê xuyakirin û ji bo gotarên me jî em pêşniyar dikin li ser YouTubeê jî heye. Gelo dibe reklam? Nizanim. Di li wir de Axtamar bi rastî jî bi vî rengî wek 15 20 sal berê ku te kiriye anha mamoste ez bawer im ew hêdî hêdî cihê xwe bigire. Ji ber guherte guher Hinek zor e seba gelê me tu zanî mizgîn can bê welatî ye bê ew e zanî sab îmkan kêm in. Evana ev tiştana ancak Büyüce devletê be, orkestrên mezin bin, cî bin, bu ew kin dem dixwaze bin, aranje yani dirigent xweş ava bikin, bê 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 kevşe xebatan. Ew ji bo pêşerojê Ji bo pêşerojê bihêvîne. Pey mirina min yani. Belê, wela Xwedê neke mamoste Xwedê te meneke dirêj bide te wek. Zanî her hunermendên Kurda Qasî xwe dikin her yek yek biçûk yek hinek mezin yek hinek mezin her yek ew wî heye zanî em divînin em dişopînin zanî. Îja ya min jî min jî xwe vî qedayî girtiye min jî vî qedayî girtiye. Mamoste bi rastî çawa bêjin gelek pirs hene wexta tu bersiv jî didî di nav bersiva te de jî gelek pirs tê bîra min ku Ez dixwazim bipirsim lê mixabin ji ber demê em la nikarin. Yani çend saet lazim yani. Mixabin yani wisa lê em bendê ne dîsa te got ez ê werim mamoste li vir hember guhdarên me jî me soza me xwe jî girt. Şahidin. Em tiştekî hunerî şevek şevek hunerî û dem dirêj şebekekî em çêkin mamoste bi hevdû re wisa. Yani ez ez rastî bêjim ne ku ez nikarim min ne me got me mehê 15 17 Konserta da gelek de mesela niha em Mizgîn can ez neyê qada qada mezin em bêjim Newroz sed sazar du sed Belê, belê, belê. Ew tiştekî din ev festîvalekî eşqe ya min ji bo bi xisûsî ji bo hunerê Belê, yên ku bên gudar kin hunera Kurdî Kurdiyê nûjenekî ava avakî zanist. Belê. Ya min ev e yani yes min wî ewî da xwe Dîsa dibêjim min 20 sal 25 sal min daweta jî min gelek yanî daweta lê xistiya îca wê çaxê bi şeref şeş heft meh salekî min digeriyan dibêjin zava digot heta dilovan ne ez nazewicim. Oh, mamoste. û heta tu neçî zava jî çênedibû. Mamoste peyamekî hatiye taybet ji bo te ew jî mamosteyekî hêja ye mamoste Hesen peyam şandiye. Gotiye mamoste Mizgîn merheba silavên germ ji bo te ji Hozan Dilovan mamoste Dilovan û hemû xebatkarên Veng Radyo re silavê xwe dişînim û bi xêr hatiye Amedê ser seran û ser çavan de hatiye û dibê her dem dilekî germ em mamoste Dilovan guhdar dikim. Helbesta Bahar hate ez daxwaz dikim. Îro min got em ê kengî ez cara Belê cara duyem lê strana rêzê jî em diyarî mamoste Hesen bikin carek gelek baş ane milet hez dike belê Belê carek tu silav û hezkirina xwe şandiye mamoste parvekirî em jî silavê xwe ji vir mamoste re dişînin mamoste Wexta destpêkê de jî me anî ziman Reşîdê Baso gelek zor û zehmetiyê kişandiye, gelek koçberiyê kişandiye ji bav û kalan. Ev jî di nêvî wî jî Bavê min jî kalkê min jî. Kalkê wî jî rast e. Gelek zehmetî kişandine û ev bandor stranê wan jî kiriye, hestê wan jî kiriye. Di heman demê de ya te jî mamoste tu anha di xerîbiyê de dijî. Di li vir de mamoste wexta em dinêrin stranê te de jî bêhn û peyvên xerîbiyê gelek in. Em wî hîs dikin. Huner ji bo gel û mirovên li xerîbî wateyê wî çawa ye an taybetî bandora wî li ser hunera te çawa çêkir? Hêlekî de baştir e jî. Belê. Ez şans me got şansê min hebû ez nav welatekî wek ev sîstema komünîst sîstem û wê çaxê her tişt bê pere bû her tişt ha zanistî bes me xwendin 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 ne tenê ez hûn zanin jî li. Temamiya Sovyetê berê kî derê Kurd jiyan dikirin gelek xwendewanên mezin, rewşenbîrên mezin ji Erebê Şemû heya em bigijin Şerkezê Reş ez jî tê de em bêjin. Bi sedan sedan navên zêrîn hene, sedan nivîskar, zanînge em bêjin matematîk û fîzîkî û em bêjin mirovên hin aliyê zanistî hin cî aliyê em bêjin kar û xebata sosyologî, nizam miletnasiyê, zimannasiyê. Îja evana ne min got ewa wek hejek bû. Xortaniya min, zaroktiya min wek van kesanan ji bo min bûn nûme, nimûne. Yanî min vanava min vanava tu bixwazî nexwazî tu jî pêş dikevî. Ew ê kê ku rastî ez rastî dixwazim ew ê kê ku nav bajar ew ê kê tu bajar da jiyan dikirin seva wan e. Yê gunda jî belengazer e em bêjin pes, rez û nizam çi ew jî ewra lê ew kesên ku nav bajar da xwendin dikirin unîversîteta ew tê da dimanin wana gelek xizmetên mezin mes hûn dizanin Radyo Erîvanê, rojname RTS li akademiyê da ew beşa Kurdî li unîversîtê da zimanê Kurdî û van ev tiştan ev dezgeh ew jî saye serê bire her kes bire bizan be ne Ermenistan ne Gurcistan ne jî Azerbaycan ne jî Kazaxistan saye serê Moskva bû. Ev qirara giş Moskva dida Rûsa didan ji bo miletên biçûk mesela ji bo miletên biçûk ku ew jî huner da çand da zanistî de cê xwe bigirtana nav wî civakî de zanî ez bi xwe jî ez bi xwe jî ez 17 sal ez komûnîst partî de min ewa min hebûye hebûye zanî ew êdî aliyê îdeolojî de ji bo xwendin ji bo zanistiyê gelek tiştekî baş bû em ez ez bi şexsiya Gelek ez memnûn im razî me ji bo ku xwendin da me ji bo zanistî da me. Îro îro tevlihev bûye. Mizgîn can îro tevlihev bûye. Yani nizam nizam ez ev evên berê ew ew mejên berê ew daxwazên berê ew îro Sivik, sivik, her tişt sivik derbas dibe zanî. Hiner jî sivik dibe, hiner, hiner jî ne ku naxwazin, nikarin. Yanî nikarin bikin, gerekî tu zanebî ku bikaribî bikî. Mizgîn can. Xetimandineke heye. Erê. Yanî tu gerekî xwe bivî wî zanistiyê. Heta tu analîza gelê me nekî. Sewa hunermend e dijim. Analîza stranbêja, dengbêja, ji ku tê Ev denga şitê def def seva çi ye? Înstrûmentê din ji kîjan miletî hat kete nav me? Ya me çi ye? Ew bilûra me ku şivana dest pê kirin ber qamîşên ber avê hildan yanî qulek paşê du du sê çar heft ja paşê hate qebûlkirinê wek dorê dorê mî fasolya do ser de ew kirin evna evna bi sedan sala hezaran sala hatiye gihîştiye vir ez yanî îja gerekî hinek tişt bizanbî bizanbî resen stranbêjî te kinekî em bêjim ji min Evdalê Zenê mesela bêjim ji Evdalê Zenê pêşa Evdalê Zenê jî hebûne û pir pir navê din jî hene ez ez hildidim nimûne Evdalê Zenê ji ji bo Evdalê Zenê heta vira bi hezaran sed hezaran niha jî bi milyonan stranbêj hene. Xwe bi taybet bi taybet niha gelek gelek ez spasiya xwe didim jin jiyan azadiyê ku jinên me ketine nav çandê ji em dikin nikin dikarin ji wan xilas bin. Zêde stranbêjên me çêbûne zanî ez gelek spas dikim. Berê tune bûn berê ser tilya mesela dema me Sûsîka Simo Zadina Şekir Belga Qadir em bêjin wira Meyrem Xan, Almaz Xan, Nasrîn ev wana jî li li Iraqê. Gelek zor û zehmetî kişandin. Ma Eşîşan ya ya ku ez gelek hez dikim kîjan ku distranê min jî gotiye zimanê Kurdî zimanê belê hey hey Kurdo hene ser. Evana evana nizanî evana Nimûne ne zanî evana girêdayê hev in. Binê ez ez li ku ev li ku. Bes teknolojî pêşketiye jî em hev ev dikin. Daxwaza min ew e ku em medî yekîtiyekî hebe, biratîkî hebe, hezkirinekî hebe nav me de em em hev gudar kin. Ya herî me em hev gudar kin zanî. Ne ku ez ez bijim ez tu jî bijî na ne tu ez. Hevbendiyek lazim e. Ev, ev strana naha ku ez amade dikim lema jî ez û tu. Ez û tu. Em hev Temam dikin. Tamam ez û tu. Em bendê ne mamoste. Bi rastî tiştê ku te anî ziman qedr û qîmet bû me nexwest ku ez jê têkevim navê. Mamoste du peyam hatine em peyam bixwînin û em stranekî dîsa guhdar bikim. Gotê roj baş mamoste Mizgîn roj baş Veng Radyo ez Fatma ji Amedê tevlî bernama we dibim. Qewet be ji we re û sala nû jî li we û mêvanê wê ezîz û xebatkarê Veng Radyo pîroz be û bibe sala aştî û azadî û wekheviyê. Dilovan re Dilovan re dibêjin ku hûn bi xêr hatin Amedê em gelek ji dengê wî hez dikin û kilama wî di rêzê de jê diyarê gelê Amed û xebatkarê Veng Radyo dikim silav û rêz gotiye dem baş em ji spas dikin û silav û rêzdar ji mamoste Dilovan re em bi dengê wî mezin bûn ez pir hestiyar bûm bi dengê wî ez çiqas guhdar dikim Diçim zarikatiya xwe, xwezî konsertek bida li Amedê û em biçûne guhdariya wî Şerefxan. Hêvî bin, hêvî bin em esa em tên yani. Teqez em bendê ne mamoste. Kerem kir em stran guhdar bikin. Xortê Kurd im. Kerem kir. Ez xortê Kurdim, ez hunermendim, axa bav û kalê xwe ticarı bernadim. Bazekî Kurdim, ez dilovanim, axa bavê xwe ticarı bernadim. Wek Rostem Mêzal hesin lev badim. Arê zerdeştim bi cî û qadim Wek Rostemê zal hesin lev badim Arê zerdeştim bi cî û qadim Li Gulistanda tîrêja rojim di rojhilat da pêtekî dojim li Gulistanda Pêtekî dojim di rojhilat da Pêtekî dojim ez ê neyarê xwînxwar bisojim Ez xortê Kurdim ji ti kes natirsim Ez ê neyarê xwînxwar bisojim Ez xortê Kurdim ji ti kes natirsim. Wa bi hewar têm Ez dil birînim di rojhilat da ez xwayê jînim wa bi hewar têm ez dil birînim di rojhilat da ez xwayê jînim gurzê kawayî ez dihejînim çiqas têm kuştin dîsa heşînim gurzê kawayî Ez dihejînim çiqas tim birîn dîsa heşînim ez xortê Kurdim ez hunermendim axa bav û kalê xwe ti cari bernadim ez dilovanim ez hunermendim axa bav û kalê xwe ti car bernadim. Saeta te xweş mamoste. Her hevê mamoste. Bi rastî derve anha li Amedê sar, qeşa û anha li vir bi saya dengê te jî em dilê xwe germ dikin. Her hevî mamoste. Her riya te vekirî be, her hunera te her rûyê li ser rûyê erdê be Lema jî zanî mizgîn can me got aha pê radyoyê pê zindî em carekê Aha rastî jî ew huner hezên me Amedê yan dorberê Amedê heta Licê heta Farqînê nizam heta serê dinyayê em tiştekî sa yê ku hunerê hez dikin yê ku hunerê va mijûl dibin yê ku hezkirinê min in û guhdar dikin bi taybet ez seba hunermendê re jî dibêjim hunermendê me jî em dikarin şevekî gelek baş zanî amade kirin ew dîs ew dî ser Sêwe yani. Bi rastî em bendê ne mamoste. Me peyama te jî girt mamoste dil birde. Mamoste hêdî hêdî em tên dawiya bernama xwe bi rastî me got yani gelek mijar hene gelek pirsên me hene li mixabin dema me tune ye wek destpêkê de jî got 57 sal huner Emrekî ye yani bi rastî jî. Gelek bîranîn hene. Gelek gelek bîranîn heye. Ez gelek welata gelek 52 welata me çûye dema me got wan wan zemana Me çû konser dev diga yani pir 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 bîranîn hene bîranîn xweş bîranîn hunerî. Di li vir de mamoste stranê tên wek evînî wek di heman demê de bi her awayî tîne ziman ê welatperwerî jî di navê de dilê mirov bi rastî dihelîne û nû dike jî di heman demê de. Stranên te ku ewqas bandor mirovan dike di şert û mercên çawa de te van stranan afirand? Hilberînê te bi çi rengî bi çi hestî? Niha dorê de ser ser banî navê bîranî ne. Belê. Sera dê me kiribû serbanîka hinek gotin û ra kêm gotibû hinek jî wek xwe ew kiribû û di mal gotibû normal sê malikin. Ez zanî ez hildidim aha Hinek tişt hene zanî, hinek fantazî hene zanî. Keça Kurd, lawê Kurd, zaroktî bi hev re serbanîka dilîzin tev zaroka yani serad ne gotiye tev zaroka gotiye ser dilîzin serbanîka serbanîka hen lê tev zaroka. Û mala dida dibêje min pêşkêşek bi dil date yani Ev lawik êdî hinek mezin dibin, êdî dilê wan dikeve hev. Ew gul gulek me pêşkêşa bi dil da te baqê gula û kulîlka te got lawiko ez bi qurban da min destmala berîke. Yanî keçik destmal dide ew jî baqê gula dide. Hezkirinek çê dibêje paşê diçin cîkî rastî hev tên dîsa rastî hev tên. Ez jî navbera wan dîskusyon dikim yanî ez rola wî û rola wî dije heta em nevînin nizam azadî em xwe nakin kincê bûk û zavan ezanî evana jiyanê de pir hene yanî pir hene kîjan ku rastî jî astengî hene hezar tişt hene hezar tişt em dizanin gelê me Rastî jî gelê me gelek xizmetkar e gelek ez silavên dîsa dijim hezar carî ez serê xwe ditewînim ber Hemû tiştên me, hemû kesên me ku hezaran sala zanî û jiyana xwe baş, xirab, zor û zehmetî hemû tiştî anîn giyandine îro îro jî xebat tê kirine gelek tişt ew tê ew kirine ez ev ez ser bilind im. Ez ez bi gelê xwe ser binê ez Rûsya mezin bûme. Ermenistan Rûsya ez gelek sala Rûsya jî mezin bûme. Lê ev ew got xerîbî ne. Xerîbî nîne hena mizgîn. Kurdîtî ye. Kurdîtî ye. Ew kurdewarîtî ye. Ez ê çawa ew dêrê dayika xwe bîr bikim kurdî. Ew parastin gelek girîng e mamoste. Ez ê çawa bavê xwe, kalkê xwe bi gopal ser, çiqas gopal serê min xistiye zanî yanî. Ji bo ku digot ku hema tu têyî malê te xwişkê xwe hûn têne malê birê min jî. Zimanê din naxivin. Bes Kurdî. Ji eva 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 rast e sert e ser haqa serê min ser rast e lê helbet tiştek jî da min zanî. Rastî jî yanî evana giş girêdayî hevin. Girêdayî hevin. Ax ax ziman û netewatî yanî evana evana her sê girêdayî hevne. Heta hûn zanin rengê me jî rengên me jî ev reng jî ax ket ax û ket û Her hebî mamoste. Em serbanîka bi hev dire godar bikin. Kerem ki. Keçek dîbû serbanîka Xezal dîbû serbanîka Enya gever enya zêra Tûçka enyê bin şewqê ra Enya gever enya zêra Tûçka enyê bin şewqê ra De bila bîra te were Ça ez û tu tev zaroka Ça ez û tu tev zaroka Em dilîstin ser xanîka De bila bîra te were Ça ez û tu tev zaroka Ça ez û tu tev zaroka Em dilîstin ser banîka. Derd û kulê me giran e Welatê me bin destan e Heta azadî em nebînin Xana kin kincê bûk zevan e Te pêşkêşek bi dil dat min Baqê gula û kulîlka Te gula ko ez bi qurban Da min desmala berîka De bila bîra te were Ça ez û tu tev zaroka Ça ez û tu tev zaroka Em dilîstin tev zaroka De bila bîra te were Ça ez û tu tev zaroka Ça ez û tu tev zaroka Em dilîstin ser xanîka Em dilîstin ser xanîka Saeta we xweş mamoste her hebî. Dibe dengê te xweş her tim nûrê erdê be û dilê me jî bi vî rengî. Dengê te me ra kerema Xwedê te ra yanî. Nesa her bijî mamoste te baş got wallahî her hebî. Mamoste em hêdî hêdî hatin dawiya bernama xwe her gotinê te dawî ji bo ji zû çû min jî bi rastî ez nizam çawa derbas bû. Hîn gelek pirsên min hene mixabin nîvco ma. Em hêvî dikin ku dîsa tu werî em bernameyeke wisa demdirêjî em bi hevdû re çêkin û em bi nîqaşa xwe bi stranê te em dilê xwe germ bikin mamoste. Gotinê te herî dawî taybet ji bo pêşniyar te ji bo ciwanan, ciwanan ji bo nifşên nû çi ye ser muzîka kurdî parastina wî û av hilberîna wan û ser gelê me. Gotinê te dawî. Mizgîn can ez pêşê spasiya xwe didime we a Hevalên me ya rejî û keda wan bi rastî jî ev raca me helbet helbet cê xwe digire gudarvanê wa hene berê raca Êrîvan bû ya raca Bexdayê bû raca Têran bû milet wek heşarî heşarbûnek dida milet zanî îro şiker dezgeh heta nizam sed çend hebidî televîzyon hene nizam çi her tişt gelek tişt heye Ev jî ev xebat in. Her yek aliyê xwe de xebata xwe dike. Îca aliyê huner de te got tu çi dixwazî bêjî. Ne aliyê huner de jî yekem gelî pêşe zarok na. Çimkî zarok pêşe rojê me ne. Gelî zarok na. Zarok e. Xwendin, xwendin, xwendin. Îro dema. zanistiye îro dema bi bi kulma tu nikarî bigihîjî gelek tişta zanî erê tişt hene ku êdî me pêvajoyekî nû dest pê kiriye pêvajoya aşîtiyê pêvajoya wekhevî pêvajoya zanistî pêvajoya hem fehmkirinê pêvajoya mase rûniştina masê em bi barîne wê ew jî ew jî be û lê zarok bi zanistî zanistî û zanistî gelek na heye îmkan hene dikarin yanî xwe bidine hunerê çandê hez kirin çanda me hunerê me yekemîn zimanê me zimanê me zêde bire nehelin ew zimanê me gelek gelek milet miletan heta reş û heta çîn û Japon hîm dibin. Mala ava be hûn çima belê. Yani daxwaza min ew ki bire huner pêşxin pêşerojê me ewan hemî hevalên me divira rastî gelek spasiya xwe didim we. Na xebat tê kirin ez divînim ez divînim Mizgîn can berê û niha Rastî xebatekî tê kirinê a ew saziya me Firat Dicla jî ew jî zanî rola xwe mezin dilîse zarok tên bire herin zêde zêde bire herin wan dezgehên me hînbûn li wir e hînbûn çiqa dikarin xwe pêşxin xwe zanekin şikir înternet û hemû dezgeh telefonê da hene. Yanî ne lazim e em em bêjin erê tu gudar ke guhê xwe gudar ke lê bi xizmetê her bike ji bo gelê xwe xizmetê bike ew pir mühim e yanî. Ez min binê ez hildim ser xwe nav Nûrê keça min Nûrê ne ew jê dî 15 16 sal bes muzîkê xandiye. Heta nexwînî tu nikarî ew ast asta bilind bî. Reşoyê min me heft sal çû mektebe pifkirinê yanî gerekî tu van derbas bî eva eva ji bo her kesî eva wek girîngî ye mecbûrî ye tu gerekî ew etap derbas bî peyra êdî tu diçî xilas dikî êdî xizmetê gelê xwe dikî hinek hene van gelek gelek hene van tişta fehm nakin dibêje wê here dûr keve riya xwe dûr ew naxêr tam ters Eger here min hin zimanê Kurdî, hin hunera Kurdî, hin rengên Kurdî, hin rabûn rûniştin, hin ev resenî, hin kevnarî vana ku dikev serê xwe mejî xwe êdî pêşketinekî 100% em bijim em çiqa milyonin ne wê nav pênc sala da bi hezaran stran hunermendê me ew derkevin zane yek ku zane ne zane dema mizgîn can dema amatorî xilas bûye amatorî tu zêde nikarî biçe tê cîkî û disekinî xilas lê yê ku profesyonel karê xwe dikin ew berdewam dikin. Taybet tu bi zanatî û çavkaniya xwe jî zanibî, Belê. bingeha xwe jî tu zanibî, Belê. bi hûnî e, mayînde dimîne. Ta, belê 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 Belê. Her hebî mamoste saeta te her xweş be. Spas, Ji spas, bo gelek hatina spas. te em Ji bo- gelek ji bo te kêfxweş bi taybet bûn. spas, ji bo Spas te. her hebî Ez mamoste. gelek te jî ders hema hema heseke dersa keça min hêzanî Her hebî spas. Ez gelek spas. Spasdar mamoste. E, Destpêkê dîsa dibêjim ji bo hatina te gelek spas dikim û muzîkjenê me Suleyman Kemal ji bo keda we jî hunera we jî spas dikim. Dirêjiyê de jî hevalê me Servet Mamoste Kemal spas ji bo wan jî û hevalê me li vir stûdyoyê ku te jî anha temaşe guhdar jî dikin ji bo wan jî û ji bo hemû guhdarên me jî ku anha me guhdar jî dikin em spas dikin. Dem û hemû dema we em dibêjin xweş be guhdarên hêja, em hatin dawiya bernama xwe û bi dengê mamoste Dilavan em xatir ji we dixwazin. Dem baş. Şev û roj geriyam yar nexuya bû Çûm ser rû avê av çikiya bû Çûme nava gund êl reviya bû Ketim ser rêkê rê heziya bû Ez çûm min pirsî ji kalekî gund Min got Hinda bûye yara ser bilind Ku bi şev here bê çira û find. Neyarê xwînxwar tev ketine gund Ji evîna te ez dil birînim Ez ê bigerim perîşan ku te bibînim Ez ê bigerim perîşan ku te bibînim Perîşan, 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 perîşan Perîşan, perîşan, kanêye nav û nîşan Perîşan, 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 perîşan Perîşan, perîşan, keça Kurd perîşan. Mijdara pirsî pelçem weşandin Mij awê pirsî pel jev qetandin Mij bayê pirsî cî guherandin Mij ewra pirsî ronek rejandin Mij gulê pirsî lê nemabû reng Mij bilbil pirsî jê nedihat deng Mij quling pirsî gomayî dereng Mij bazî pirsî go bûye şer û ceng Ji evîna te ez dil birînim Ez ê bigerim perîşan ku te bibînim Ez ê bigerim perîşan ku te bibînim Perîşan, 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 perîşan Perîşan, perîşan, keça Kurd perîşan Perîşan, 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 perîşan Perîşan, perîşan, kanêye nav nîşan. Miş deşta pirsî gopê me ferin Miş ya pirsî ku em çeperin Miş keça pirsî baziyê zerin Miş xurda pirsî tev azadin Miş demê pirsî got yar zordarim Min ji welat pirsî got ne yar ez xarim Min ji xwe pirsî bê kes û jarim Li vê cîhanê bê cî û warim Ji evîna te ez dil birînim Ez ê bigerim perîşan ku te bibînim Ez ê bigerim perîşan ku te bibînim Perîşan, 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 perîşan Keça Kurd perîşan.